دەما تۆ هایدار دەبێ بۆ فلامە پیرۆز یان ئەم بێژن شعلە مقدس di hundirê xwe de ya ku hatî vê dunyayê ji ber ku hezkirinê bi rastiya wê nas bike. Dema tu hezkirinê bi tişta wekî tiştek form yan şekil jêr neyî di hundirê xwe de wextê tu nas bikî tê bikar bê xwe di nav kesên din de jî nas bike. Yani dema tu ji xwe hez bikî ji vê pifa an vê nefxa xwedayî di hundirê te de dema tu jê hez bikî wekî tiştek bê şekil tê ji kesên din hez bikî ji wê nefxa ji wê nefxa xwedayî ya di hundirê kesên din de tê hez bikî ji ber tê xwe tê de bibînî. Hezkirin bi awayê xwe yê zanistî. Çawa ye? Hezkirin bi awayê zanistî wekî dibêjin halek e, stêt e. Hemû hestên xweşî û keyfê û şadiyê jê çêdibin. Ew hestek xweş e ku kesên tu jê hez dikî girîngiya wî nekême ji te. Hezkirin aştiye, hedane. Hestek xweş kêfxweşî ye.